Dema te xweş be. Çi kar û xebat û xizmetguzariya şaredariya bajarê Kobanê hene îsal? Heta niha çi dane destpêkirin? Herwiha agahiyên zêdetir di derbarê vê yekê de herwiha ez dixwazim nas bikim nerîna xelkên bajarê Kobanê ji ber ku hay te ji vê yekê meselê heye. Gilî û gazinên wan ji bona kê xebatên şaredariyê bi taybetî kîjan beşî heye kerem bik. Belê a rast dema te jî xweş bê ji xwe em ketin werza havînê êdî şaredariya gel ya bajarê Kobanê dest bi kar û xebatê xwe kir. Ji xwe kar û xebatê ku niha tê kirin bi awayekî berfereh ji gelek aliyan ve tê meşandin. Em dikarin bêjin bi riya rêkan her wiha parkeyê ku têne çêkirin him jî gelek xebatên dîn tên meşandin. Ji bona wê jî kedekî mezin yê şaredariyê heye. Ji bo vê jî em dixwazin bêjin bînin ziman gelek grûpên wan yên xizmetê hene. Her tim ji bona xizmeta Bajarê xwe dixwazin li kolanan bin her wiha em bêjin gelekî kedeke mezin didin. Demsala havînê de jî tevî ku germ e lê dîsa jî projeyê wan pir in û zêde ne. Lê dîsa jî ti carî xebatê wan nayê sekinandin. Taybet di em bêjin werza havînê de hîn zêdetir dibê projeyê wan gelek in. Him çêkirina ziftan him yê resîfan rengê wan diguherin him parkeyê hane ku berê Hinekî xera bûne têne sererastkirin. Hêvîdar Hêvîdar em guhdar in kerem bik dengê te tê. Ji xwe em berdewam bikin him parkeyê hane ku xera bûne têne çêkirin sererastkirin resîf rengê wan tê guhertin him jî em dikarin Bêjin yanî zift tê hane ku xerab bûne. Îsal jî gelek bînesazî em bêjin hate xerabkirin yê Kobanê, Sirrîn derdora wê ji ber êrîşên dewleta Tirk ya dagirker ku gelek cih xerab kirin. Lê dîsa jî şaredariya Kobanê bi awayekî geştir, bi awayekî mezintir û xortir vê havînê amadekariyên pir mezin Ji bona em bêjin çêkirina bajar, xweşikbûna bajar bi destê wan e. Her sibeh paqijkirina bajar dîsa jî ekîbên paqijiyê ji serê sibehê de radibin. Gelek beşên wê yê xizmeta bajar û gundan hene. Ji bona kê em kar û xebatê yê sala nû 2025 an bizanibin wê çi Xebat di vê werza havînê de bê kirin. Niha em ê ji Hevseroka Şaredariya Kobanê Emîna Wêso bi xwe bizanibin. Destpêkê silav ji we re kerem bike vê derê. Keda we sax be. Îsal projeyê we çi ne ji bona gel, ji bona bajar we çi dayê pêşiya xwe? Dem baş e ji we re jî heval. Wek hûn dizanin em ketine demsala havînê, hûn zanin jî karê belediyê dest pê dike. Projeyê me yê 2025 jî yanî wekî her sal yanî piranê xwe dikeve xizmetê binesaziyê bajarê Kobanê. Çend projeyê me yê em bijin reîsî ew sereke hene. Wekî her sal ê yekê projeyê me yê serif sihî, projeyê me yê ziftê, projeyê me yê di alê paqijiyê, di alê parkan de. Em dikanin di serif sihî de dest pê bikin. Wedî ji ber va êrîşên dawî ê çêbûnî ser herêmê me, projeyê me yê 2025, 24 efwan hîn nehatî em ji neqediyayî. Hîn em li ser wa projana kar dikine. Niha haliyan xebatkar, em taxa xebatkar de serif sihî tê çêkirina ew jî ê 2024 e. Piştî wê nê em ê derbasî taxa Botan Şerqî û Şehîd Kawa bin û piştre em ê dest bi projeyê 2025 bikin yanî ew jî di taxa Şehîd Kawa û xebatkar de wê berdewam bike yanî em dikarin bêjin Projeyê me yê 2024 û 25 ê serif sihî îsal em ê dikanibin çi ta xidme ê heya niha serif sihî negiştêkê ê îsal bigînê wa dere ye. Piştî wê wedî em ketine mewsimê ziftê yanî zifta me jî çikiye dereng ma. Enha ew jî mehek di dêdin wê derbasî bajarê Kobanê be ye. Gelek taxê ê heya niha zift tê de çênebûyî wê çêbibe yek jê Kobanê ne. Em bijin taxa Mektelê. Li kanê Kurda hinek em bêjin rê biçûk hene wê werin ziftkirin. Xên jî em bêjin terqîat pîne ê sal bi sal di bajarê Kobanê de de tê çêkirin. Taybet em bêjin me daxilê bajêr ê esasî ê zirar giştêkî em bêjin wê terqîat bibin. Zift em dikarin bijin zêdeyî 11 kîlometr zift we îsal di bajarê Kobanê û gundê me yê girêdayî bajarê Kobanê belediyê Kobanê we tê de were çêkirin. Beşê me yê parqa ew xemlandinê bajêr we dî ev bê demek di alî înara de me dest pê kiriye xemlandinê bajêr çirayî nû werine siwarkirin û di projeyê me yê 2025 jî di Kobanê nida gelek em bijin dîrek û çiren wê werin danîne û başqa jî projeyê me yê Rasîf û Redîf jî heye te got jî niha meselen di meha berê me dest bi boyaxê kir boyaxê redîfan ew jî ji bo xweşikbûnê bajêr bi taybet em bijin rêyê Direîsî ew medxelê di bajêr me li wê derê dest pê kir. Temam ke jî 2025 di Kobanê ne de heta niha meselen berî zift bibe ku derê Rasîf Redîf were yanî hewce bibe wê wir de were danîne berî em bijin berî ziftê. Girêdayî. Belê ez pirseke di bikim. Ez her roj dibînim ku xelk zêde serlêdana şaredarî dike. Şaredarî jî saziya sereke ye di Kobanê de. Herî zêde daxwazê gel çi ne li cem we gilî û gazincê çi têne kirin? Wedî yanî ji navê xwe ve bêlî ye şaredariya gel yanî em jî wek em bijin rêveberiya belediyê heya tenfîziyê ê beledî bi dengê gel em derketine. Fe em guhdar in gelê me. Gelek erê gilî hene gazinc hene. Yanî ev jî tişteke normal e gor em bêjin bajareke mezin aqas xerabûn tê de çêbûye di şerê Kobanê de û aqas êrîş tim ser çêdibin yanî xerabûnê xwe jî pir e. Gazincê me yê milet jî piranê xwe meseln di alê beşê paqijiyê de, di alê beşê serif sihê meseln gelek xet tên xetmandin, tên girtin. Di alî em bêjin rixas bîne wedî yanî ev demeke dest bi lêkirinê kirî yanî bajar mezin dibe ye. Û beşê me yê şekawî heye yanî ê giliya heye di hundir belediyê de. Yanî qander em dikanin îmkanê beledî jî hene em bi miletê xwe re dibin alîkar û em wek dibê em derfetê nav destê me de heye em dikanibin giliyê wan wîne jî. Belê ez pirsekî di bikim niha demekê behsa mijarê daran hebû. Daxwazê gel ji bo we hene. Win çi ji gel daxwaz dikin alî paqijî de bi çi rengî bira bi we re alîkar bin? Tedî em wek beledî her demekê em bi hemleyê paqijbûnê re dibin. Bi taybet ev em bijin di zerfê sê meha de ev di hemle em pê re bûn. Me got jî berê em dîsa dibêjin yanî di alê parqan û daristanê me yê Kobanê tedî daristanê me yê Kobanê mezin e û û tê naskirin yanî her kes di rûyê etala û em bijin cejna de berê xwe dide wê derê. Milet pir yanî ji keskayî û hişînê hez dike û tên dixwazin parqa ji me dixwazin, munasîfata da daran dixwazin. Em hazir in lê bilmuqabil jî milet jî bi me re bibe alîkar. Niha beledî û emalê me yê paqijiyê û emalê me yê em bijin çandiniyê û ê parqan çiqas pir bin, tu çiqas wan zêde kî 24 saetan jî kar bikin heger milet bi me re nebe alîkar Yanî ti kar neyê bêlikirin. Yanî em tim jî dibên ev belediya ji nav gel derketî û gel jî ke beledî re bibe alîkar e, bi emalê me re bibe alîkar ca em dikanibin wek dibê bajarê xwe bi rengê em dixwazin derînin, sûretê em dixwazin em derînin. Belê herî dawî pirsa me ya dawî projeya herî mezin û balkêş ji dervayî ziftê û serf sihî tiştek îsal heye ji bo gel wan çê bikin? Niha tiştek îsal heye ez zanim em dikanin em bêjin em yanî dest bi dîrase dikine yanî ew jî ne em bi tenê ne ne beledî yanî bi meclisa me yê tenfîzî bi tev dem em wek bi hev re projeyek me yê reîsî heye yek jî çêkirina daristanê Kobanê em ser haliyan kar dikine dîrase tê çêkirine. Em bêjin rê tê de werin çêkirin, rêyê xwe were bêlikirin, çirên tê de were beravkirin, kursî, em bêjin bîr, bîrê di avê tê de were çêkirin. Yanî va proje reîs sereke ye û projeyek me yê din jî heye ew jî em dikanibin îsal wek beledî em dikanibin cî me yê Newrozê wedî cî me yê Newrozê Kaşa Miştenûr te naskirin. Em yanî projeyê me wir jî heye em ser niha kar dikine li cî Newrozê were çêkirin, rêyê xwe were ziftkirin, sahe were ferekirin. Yanî haliyan em ser vî başqey karê me yê belediyê yanî em ser vî kar dikine. Wî gelek spas keda we sax be. Saeta we jî xweş. Belê Aras projeyên herî xweş ku îsal wê li Kobanê bên çêkirin yek jê Kaşê Miştenûr ku cihê Newrozê yê dîtir jî daristana Kobanê bi nav û deng e daristanekî tevahiya xwe dar in wê îsal îşix lê çêbin her wiha rêk bên zifitkirin û bîrên avê lê çêbibin her çiqas havîn be germ e germ be jî Dîsa Şaredariya Kobanê her tim ji bona xizmeta gelê xwe li kolanan e, ji bo sererastkirina rêkên xerabûyî, ji bo sererastkirina. Em bêjin resîf û redîfan her wiha gelek projeyên xweş îsal di sala 2025 an de li Kobanê hazretiyê wê dikin. Belê hêvîdar bi rastî jî çiqa xebat û xizmetguzarî ji bajarê Kobanê re were kirin jî bajarekî pir hêja ye, pir êrîş dîtin, pir ked da di vê şoreşê de. Bajarê berxwedanê tê naskirin di nava Rojavayê Kurdistanê de. Gelekî spas nûçegana me Hêvîdar Heranî ji bo te û mêvana te ku we ev agahî bi me re parve kirin.